بله تماشاوان نژار روش نهال روجاوای کردستان بیاواهیه هیناجی خلق دترسن کو ایریشک بچه سر کوبانی لوی داره هنک جاران شر و پفچونجی دینکرنش خوا خلق قامشلوش بروی که در کتن کولانان بالا رایا گشتیا ناف دولتی بکشینن سروان ایریشان دبیجن دوی ایریش راوستن مادم حکمکی نول سوریه هیا وی دمه دوی شر و پفچون یدی نمینن کردجی وکه آلیندن وکه پیکاتیندن بکیجن حقوقین خواه. از ایوان پرسان و گلکیندن جبریس فهم تاش تکین بکن پسپور روشلاتا ناوین ده همان دمی در روشنامه وان و نویسکارجین ها میوان میه دم باش بریس. مرحبا hoş bulduk. بله بتایبتی پشتی کو حتی شی ایدی کنترولا سوریه خسته دستی خواهم ببیجن گوتو بیجک نها تکرن گلو و سوریه ببه افغانستانا دوامین یاننا هون چاواد بینن وی که سوریه دکاره ببه افغانستان یان و روشا سوریه وکه کته پیشبینی کرن جالیه هنه کسان و بر بباشیه و بچه و خلکه و آرام ببه Şu anda Suriye'de nahal Suriye çalışan gruplarla komün ku dixwazin hêzê bi dest xwe xînin mirov nikare pêşerojeka însiberojeka ronak xeyal bike ev hissiyata ku cemet çêde weke wehê nîşan de ku deriyên dojehê vedibin em hîn di destpêkê de ne niha gelek aktorên navdewletî li Şamê dixwazin tesîrê li Heteşê û Colanî bikin û sozan jê werbigirin. Em dikarin bi awayekî zelal vê yekê bibêjin. Di serî de Tirkiye hindek welat dixwazin bibêjin ku Heteşê û Colanî hatine guhertin. Dên dixwaze peyamên erênî bide li dijî ji bo komên etnîkî û ayînî û olî. Lê belê hêzên ku li pêştir bi wan rabû û ew hêzên ku di qada Sûriyê de tawanê ku kirin eger mirov li ber çavan bigire mirov nikare bi hêsanî hêvîdar be û ji bo siberoja Sûriyê. Niha sozên ku didin dixwazin ku hemû kesî li xwe bigire lê belê dewleteka şerîat li wê derê ava bikin. Lê em nizanin dê navaroka wê çabe. Li gor min tiştekî diyar nîne û hemû tişt reş bîne. Tenê ne aliyên din kesên layîk yanî elmanî ku dixwazin Sûriye bi awayekî wisa bi rêva birin û dixwazin dewlemendiyên Sûriyê bêne parastin yanî ku wan alî û partiyan jî li ber çavan negirin yanî ew kesên ku gel Heteşê tevgeriyan jî em dibînin ku ne li cihê ku daxwaz dikin li wê derê ne. Heteşê hemû tiştniha bi dest xistiye û heta meha Adarê bi awayekî demkî em dibînin ku hikûmeta xwe îd li bê veguhestin Şamê û dixwazin di Adarê de hikûmeteka berfireh ava bikin. Niha ew komên ku Tirkiye piştgiriya wan kirin yên artêşa neteweyî ya Sûriye û artêşa hevpeymanî em dibînin ku li Şamê çi hêz û desthilatdariya wan niha nîne. Ji ber wê jî niha di destê kesekî de tabloyeka zelal ji bo siberoja Sûriyê nîne. Belê birêz taş tekîn hûn demeke dirêjin roşlata navîn dişopînin. Grupeke tundrew weke Heteşê di nava şev û rojekê de dikare were guhertin û bibe daxwaza avabûna hikûmeteke demokratîk bike yan jî quweta wê hêza wê heye bi rastî hikûmeteke pir alî pir reng pir deng li Sûriyê ava bike? Na
kapasite yok. شیانەکە وەها نینە و گوهرینەکە وی ئاوایژی نینەن هەموو مژار گوهرتنên bi devkîne û makyajkirine yanî bi taybetî ji salên 2022 ve ji bo ku colanî ji aliyê Rojava ve bête welatên Rojava bê qebûlkirin hindek tiştê nekirin em dizanin kîl piştveyekê heye li vê derê çi kes komeke tundre û hebe jî lê belê bi pragmatîst tev digere û dixwaze wisa nîşan bide rewşa xwe dizanin û lîstika xwe li gor vê tiştî dilîzin niha mirovên ku diçin mizgefta Emewiyê em temaşe bikin û çi peyam têne dayîn ew kesên ku ji bo piştgiriya colanî diçin Şamê û peyaman didin em li wan navên bi bandor binêrin bi awayekî ev mirov dibin tesîra El-Qaîdê ne û selefî û cihadî ne yani rabordiya wan bi vî awayî ye ew niha giringiyeke zêde didin Sûriyê û dixwazin siber roja Sûriyê de cih bigirin yani pirsa bingehîn li vê derê derdikeve pêşberî me colanî der lîsteya rêxistina terorê de ye û rêxistina wî jî nav wê lîsteyê de ye û divê ji vê lîsteya reş derkevin û Sûriye dibin cezayên Sezarê de ye ya Amerîkayê de ye û ew heta 2020 nehan dê were cîbicî kirin lê niha tê daxwaz kirin ku ev ceza bêne rakirin her wiha biryarên Yekîtiya Ewropayê derbarê cezayên Sûriyê de hene û dixwazin Sûriye ji nû ve ava bikin niha ji ber vê yekê jî colanî demokrasiyekê pêşkêş nake tenê şandeke desteyeke şûrayê şêwrê pêşkêş dike soz dide û ji ber van yekan jî divê colanî lîstika xwe gelekî baş bilîze rola xwe gelekî baş bilîze weke em dibînin senaryoyek dane destê wî û li gor vê senaryoyê de axife û tev digere lê mijar tenê ji colanî pêk nayê em li wezîrên wî dinêrin û hêzên ku li gel xwe birine wê derê em temaşe dikin dema te di bingehê de li van dinêrî hinekê wan ji Daişê hatine hinekê wan ji El-Qaîdê hatine û gîştine hev û bi van re hevveşî ava kiriye ji bilî van Ehrar û Şam heye ku beşdarî Heyetû Tehrîrê Şam bûye ku komeke selefî û cihadî ye ev jî tu dibînî ku komên ku ji aliyê nûnerê El-Qaîdeyê Sûriyê ve hatiye avakirin li vê derê xapandinek û xapandineka navdewletî heye ew bi hêsanî nayên guhertin eslê xwe de bi Talîban re tê muqayese kirin Taliban şeriat anî lê çi bû Taliban yani tevgereke netewî bû û bi Efganistanê re sînordar bû li vê derê jî yani cihadîstên diwarê gerdûnî da li vê derê hene yani komeke wiha li vê derê he Taliban mirov dikare pêşbîniya li ser bike ji bo Efganistanê an ji bo welatên herêmê mirov dikare tabloyeka zelal bibîne û desthilateka wiha ava kiriye lê yên li Sûriyê yani pêwendiya wan bi kî derê re hene yani bo kê dixebitin û ji bo çil wê derê ne tiştek nediyar e weke mînak hûn dibinêrin İsraîl axa Sûriyeyê dagir dike lê bi te awayî li dijî İsraîlê ti gotineka ku ji vê helwesta xwe paş de gav bavêje nabêjin û gavekê nabêjin Caliyedin ve hûn dibînin li İdlibê bi istixbarata İngilîzan re peywendiya wan hebû weke em dizanin yani İngilîz li pişt vê an bûyeranin yani em ez dikarim texmîn bikim ku pêşbînî bikim li Sûriye desthilateka çawa dixwazin ava bikin niha li Sûriye dewlet nema kontrol nema û bi temamî ku keştiyeke ku di nav deryayê de rotaya xwe da kiriye diçe lê belê her kes dixwaze ber bi perava xwe ve
bikşine. iyi yerde durduğunu görüyoruz. Devî warî de em dibînin ku Taliban li gel Sûriyeyê muqayese dikin, Taliban li gel cihekî diyarkirî sekin ye lê rewşa Sûriye ne diyar e. Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê karibin rêveberiya xweser biparêzin? Şu anda Niha Türkiye tabii bütün gücüyle Türkiye bi hemû hêza xwe dixwaze wan tune bike. Lê Amerîka em ji ber ku rêl berwan digire bi ji aliyê bêjahîva bixwe operasyona leşkerî nake û dixwaze vê yekê bi artêşa niştimanî ya Sûriyê bike ku dibêjin Semao ji aliyê din va jî zextê li heteşê dike bi taybetî şimdiden kamuoyuna yansıyan hindek beyanatları var. daxuyaniyên colanî hene ku naxwazin rê bidin yanî herêmeka xweser û bi taybetî dibêjin ji aliyê leşkerî ve ti xweseriyeta kesî wê nemîne wê hemû leşker bêne belavkirin û artêşeka nû bêne avakirin divê çarçoveyê de dixwazin her sedê jî belav bikin û artêşeka din ava bikin ya duyem jî bi awayekî eşkere diyar kirin ku li dijî federalîzmê ne vê yekê di çarçoveya yek parçayî axê û yekbûna dewletê de herê ji durziyan re jî gotin eger heye ku eger durzî li herêma xwe daxwaza statûyekê federaliyekê bikin bersiveke di çarçoveya yek parçayî axa Sûriyê de dan. Li vê derê destê Türkiye gelek bihêz bû kötü bir başlangıç yapmak istemedi. Heteşên nexwest ku li gel Kurdan bi awayekî xirab dest pê bike û bi awayekî agirbest jî ragihandin. Lê Tirkiye niha zextê dike û dixwaze vê yekê bibêje niha artêşa niştimanî ya Sûriyê kontrolê diguhere heta ku hikûmeta nû bê avakirin û ev pêk neyê û em bibêjin li Rojhilatê Feratê her sede neyê tunekirin û ji olê neyê rakirin li Sûriyê jî dê dibêje ku dê rêveberiya nû ya heteşeyê ev mijarê hel bike çareser bike ji bo ku rê nede rêveberiya xweser hemû hewlên xwe dide û rola xwe dilîze Tirkiye heteşe farklı bir şey getirmiyor. Em dibînin ku ji nêzîkbûna Tirkiye tiştekî gelekî cuda nayîne li gor tabloyan ha. Helbet eger mirov şer nexwaze tiştekî cuda ye û agirbestê ragihîne tiştekî cuda ye û ji aliyê din va di nav çarçoveya rêveberiya xweser da ku baran biparêze çareseriyeke wisa pêşniyar bike tiştekî cuda. Em heteşê ji berê de dizanin YPG weke berdewamiya rejîma Beesê dibîne û bi çavê kesên Müslüman li weke wan temaşa nekir weke dijî Müslümanan li wan temaşa kirin. Niha hinekî hatin guhertin bi çawa hatin guhertin dibêje em kesekî tekfîr nakin ji ber ku tekfîr yanî derketina ji dîn temaşakirin li cem heteşê tiştekî gelekî girîng e dema em li îdeolojiya wan û rejîma ku dixwazin li Sûriyê bê avakirin em bala xwe bidine li vê derê bi tekezî naxwazin ku rê bidin rêveberiya xweser ya Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Fehîm Taştekin, pisporê Rojhilata Navîn, rojnamevan û nivîskar, tu mêvanê me bû zor spas. Ez spasiya